Psikiyatristi Dilxwaz Erabtürk bi qutiyeke tijî derman û deftereke bo tomarkirina hestan li herêma erdhêja wêranker digere ku eş û fîkaran hinekî kêm bike. Türk yek ji wan hizaran bû ku çû hawara Antakya. Bajarekê efsûnî ku piştî erdhêjên şeşê Sibatê wek navenda herî xirab ya felaketa Türkiye ya serdema nûjen derket holê. Şimdi Li herêma Antakyayê em du derûnîzan in. Yek ji me li klînîkê kar dike û yê din jî serdana nexweşan dike. Yên ku wesayeta wan tune ye, ji ber birînan nikarin bimeşin û yên ku kal û pîr in. Em diçin malên wan yan jî gonê lê dimînin. Xebatkara cîvakî Ayşen Yılmaz dibêje ku li ser kesên ku ew dibîne nîşana hemû stresa piştî tramvayê hene. Sohbet ederken işte ben hinek dibêjin ku pirsgirêkên wan yên xewê xwarinê hene ew pir bihêresin êrişkarin. Lewma em ji wan re pêşniyar dikin ku bi doktora hevdîtin bikin. Hin ji wan nikarin razên hin ditirsin ku li hindir bimînin û di nava gelekan de jî ji çiyayên ku çavkaniya aramî û bextewariya wan bû tirseke kur derketiye holê. Cuma zobî vê hestê baş dizane. Dema ku kevirên mezin li Malawiya li qirağa çiyayê Saturn ketin ew dixewde bû. Zaten yatmıyorum ben saat 2-3. Ez êdî tev xevê nakim. Ez demjimêr seyan da diçim nav nivînan, pêncan an jî şeşan da radibim. Kurê min jî wisa ye. Bi sedema erdhêjê pir caran ji xew radibe û diqîrî. Sevgi Dağlı tevahiya enerjiya xwe daye serpitika xwe ya niha nexweşe. Ku 15 rojberiya erdhêjê li dineyeke xweştir ji dayika xwe bûbû. Tabii ki yani Erdhej çêbû hin jî caran çêdibe. Lewma bêguman mirov ditirse. Ez nabixwe ez bo biçîkê xwe ditirsim û em xembarîn. Psikiyatristê 32 salî rojê serdana nêzî 15 kesan dike û dibêje ku ew herî zêde li herêmê sê nexweşiyên derûnî dibînin. En sık gördüğümüz Bertekên stresê yên giran, bertekên xemgîniyê yên pevindahiyan ve girêdayî ne û her wiha wejîna nexweşiyên derûnî yên kevin, yên ku pi erdhêjê jinû ve derketine. Kesên ku ji erdhêjê rizgar bûne, xuspartinê xadên bilind yên Antakyaya kevnar. Bi bêdengî êşa malwêraniyê dikşînin. Ku di mehberê bû sedema kuştina zêdetirî 5000 kesan. Lê dilxwazên wek Türk û yên din jî tevî derfetên sînordar hewil didin ku alîkariyê bikin. Da ku hinek bejî êş, xem û tirsa wan kêm bikin û ji bo avakirina hêviya ser jiyaneke normal piştvaniyê bikin. Özlem Yasak, Dengê Amerîka.